Di bin dirûşmeya Jin û Îslama Siyasî Navenda Lêkolîn û Parastina Jinan bi hevkariya Kongra Îslama Demokratîk panelek berfireh ji bo nîqaşkirina giringtirîn mijarên bi jinan û Îslama Siyasî ve girêdayî li Minbicê li dar xistin. Kesên di panelê de beşdar behsa nîqaşên ku hatine kirin kirin û gotin ku Îslama Demokratîk di nava civakê de belav bûye ji ber wê di nava Biborînin, di nava panelê de behsa bandora Îslama siyasî li ser jin û zarokan hat kirin, her wiha girîngiya lidarxistina mîna van panelan hat vegotin ku ji bo pêşxistina jinê ne û ol jî ji bo nirxên mirovan û belavkirina çandê ne. Lê bi riya Îslama Demokratîk wateyên van mijaran hatine guhertin. Tê payîn mîna van panelan li hin herêmên din jî werin lidarxistin. Tişta herî sereke di vê panelê de bandora Îslama siyasî li ser jin û zarokan e. Li aliyekî din jî rola Îslama demokratîk di rûbirûbûyîna Îslama siyasî de ji bo ku jin karibin hemû zehmetiyên di nav civaka me de derbas bikin, pêşketin çêbibe û nifşeke nû û rast di pêşerojê de were avakirin. بالمجتمع من أجل بناء الجيل الصحيح الواعي لدينه لمجتمعه لواقعه.